Dünya fani. Ev sê rojê dinyê biderewîne. Ne hêjaya dilê însan neşkîne. Mirinê her dem di bîra xwe bîne. Li vê dinya fanî kesek namîne. Wek xern û xeyala xwe nexapîne. Tu ji mêvanê li vê der namîne. Konê kesê ebed nema li cîhanê. Roj roj wê biqede dem û dewrane. Adem û Nuh İbrahim xatir xwestin. İsa û Musa tiştek jê nexwestin. Resulê eshaba dünya nexwestin. Yê dünya xwestin li dinyê şikestin. Xwe kar bike ji bo wê roja giran. Bike hevalê xwe sunnet û Qur'an. Emelê salih e xelasiya însan. Ji bo rûreş nebe di heşr û mîzan. Tu însanê bi eql û bi şeref e. Ji fermana Rebbê ezîm neleve. Bêyî îmanê emel pûçe kefe. Emelê qenç weke zêr û sedef e. Bi milyara însan hatin û hem çûn. Mîna gula hinek vebûn, hinek hişk bûn. Li cihekî şahî û li cihekî şûn. Hinek di xew da bûn, hinek şiyar bûn. Mirin rastiya heq li ser însan e. Tarîtiya qebrê gelkê giran e. Fêde nake tu axwîn û eman e. Meriv û dost mihûb kesek tunîne. Tê ber mirov her çi kir be li jiyanê. Venagere ew umrê çû li cîhanê. Tiştê ne ji bo Xwedê wê her xusranê. Tu xwelasî tune ji xeyrê îmanê. Emelê qenç seneda pir qewî ne. İman taca serayê wek zêrîn e. Mirina li ser heq gelkî şêrîn e. Xelasiya ji mu'minan re mizgîn e. Ya Reb li ser îmanê me bimrîne. Nehê li şeytan îmanê ji me bistîne. Gazî û hewar ji te pê ve tunîne. Tu destê xwe rehmê li ser me dîne.